Êrişên Artêşa Tirkiyê bi ser herêmên Rojavayê Kurdistanê de bi taybetî herêma Cezîrê û Efrînê ve di heyama vê hefteyê de zêdetir dibin û piştî êrişa doh bi ser gundê Qereçox ve li gundewarê Dêrikê. Îro li herêma Efrînê topbarana Tirkiyê bi ser xalên kontrola hêzên Sûriya Demokratîk ve dijwartir dibe. Jederên Xocehî dane zanîn ku di heyama 24 demijmêrên borî de Artêşa Tirkiyê ji navendên kontrola xwe li Tel Maled û Mareyê. Gundê Tel Madîq û bajarokê Tel Refet li bakurê Helebê ku di bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de ne bi dehan mûşekan armanc kir. Û li gorî zanayariyan ziyanên madî mezin gihane mal û semyanên welatiyan bêkûti agahî li ser ziyanên canî werin diyar kirin. Ji aliyê xwe ve wekî bersivekê li ser van êrîşan, lîwayên Artêşa Altuwariyên bi ser hêzên Sûriya Demokratîk ve xalên Artêşa Tirkiyê li bakurê Rojhilatî gundewarê Helebê armanc kirin û bersiva êrîşên leşkerên Tirkiyê ji heman navçeyan ve dan. Û li gorî ragihandina Artêşa Altuwar, çarçekdarên ku li gel Artêşa Tirkiyê êrîşê wan kirin hatin kuştin û taniha jî şer di navbera her du aliyan de li heman navçeyan berdewam e. Çalakvanên Efrînê ji aliyê xwe ve dane zanîn ku di heyama her du rojên borî de Artêşa Tirkiyê gundên navçeya Radyoya Efrînê her wiha navçeyên Şehbayê di heman dema êrîşa bi ser Dêrikê û Şingalê ve bi bêtirî 100 topên hewnê armanc kir û hejmarek ji wan topan bi ser dibistana gundê Qerebaba ve ketin û taniha te encamên canî li ser van êrîşan nehatine diyar kirin.